Em ê hewl bidin her demê bi raportan, bi aslayfan, bi dîbeytan rewşa xelkê kampên me yan jî xelkê me ku li kampan dimînin bînin ser ekranên Rûdawê. Bîstê mehê hûn dizanin ez li kampa Dare Şikranê bûm, roja penaberan bû, nêzîkî saetekê me programeke taybet li gel wan çêkir. Me êşên wan, daxwazên wan, sedemên koçberbûna wan anî ser ekranên Rûdawê. We dît nexweş hebûn, em hewl didin bibin alîkar ji bo ku alîkarî ji wan nexweşan re were pêşkêşkirin. Yanî tiştê ku min li kampê soz da we min ji bîr nekiriye, sozên xwe pêk tînim. Li kampa Berdereşî koçberekî xelkê Dirbêsiyê heye, navê wî Şemsedîn Faris e. Dahata wî tune. UN jî, Neteweyên Yekbûyî jî, UNHCR jî, Komîseriya Bilind ya Koçberan alîkarî ji wî re pêşkêş nake. Sê zarokên wî yên cêwî hene. Her sê jî nexweş in. Şelala mêjî bi wan re heye, yanî tumur di serê wan de derketiye. Ji ber ku nikare wan bibe ser doktoran, wan derman bike, konê kampê, qaîde jê re dibêjin, koneke, çadireke, ew konê xwe wî ji zarokên xwe yên nexweş re kiriye weke eyadeyê. Çi dike? Wan fîzyoterapî dike. Yanî bi xwe wan derman dike, fîzyoterapî dike. Ji xwe re meselen ji wan zarokan re borî çêkirine, hûn ê bibînin. Zarokên xwe her sê zarok nexweş in, fêrî meşa bi wan boriyan dike, çawa wê bi wan boriyan bigirin û bimeşin, biçin û bên. Ev jî şêwazekî li gora wî fîzyoterapî ye. Şemseddîn ji hevkarê me Bilind Tahir re dibêje, Dezgeha Barzanî di warê mirovî de alîkariya wan dike. Dibêje mala wan ava. Lê Pêwîstiya wî û zarokên wî bi alîkariyên tenduristî heye. Daxwazê ji Hikûmeta Kurdistanê, ji dezgehên girêdayî Neteweyên Yekbûyî dike ku bi wî û bi zarokên wî re bibin alîkar. Ez Şemsedîn Cemîl Faris im. Ji xelkê Dirbasiyê me, xelkê Rojava. Bavê van her sê zarokê nexweş in. Wan şelel dîmaxiyayî in, dimûr jê dibêjin. Nexweşiyan îlaca wan fîzyayî ye. Li vê re ev çar salê me em Kurdistanê bi rastî ti xizmeta çav berçav bo wan nehatî kirin. Îca em bi hêvî ne heger hikûmeta îqlîm alîkar be, munezemat Bi cidî şûn bikin ser wan. Bo ku îstîfada kê bikin. Ev çar sal tî îstîfade tune yî. Bileks wedeyan paş diçe. Yanî ew keça wedeyê çavê baş bû xerabtir lê hatî. Ev nefsê emelî ye. Wedeyê paş vegeriye, paş zîviriye. Îcar bi hêvî ji mulazemata be heger ji hikûmeta îqlîm be ge alîkar be me re ge em îlaca wan bikin. Xwedê heyata me jiyana gelekî zehmetî ye. Ber ku Ez û dayika wan in. Min feqerat heye dayika wan jî feqerat çêbî ji ber wan. Ji ber ku îlaca wan gelekî zehmetî ye. Xwedê kempa de ew yanî em îlaca wan dikin bi destê xwe îlac fîzyayî bes tiştekî wedeyan xirabtir lê neyê. Wedeyan xirabtir lê çênebe. Ji wan îlac her roj big îlac bin. Her roj her roj îlac bin û li vê re jî îmkanî nîne munezemat neşit vê vê şolî birekê bibe. Û bo me Hewlêr jî gelekî dûr e. Dihok dûr e. Û yên ke bibin Dihokê ya Hewlêrê jî munezemeyê ke ehlî bi ke ew merkezê ehlî bi teklîfeyê zor e. Em neşin wê teklîfê teqdîm bikin. Û bo mesela îlacê wan bi rastî îlacê wan giran e. Ez bo îlacan ez teqdîm dikim. Ema ev 80 hezarî bo heyvan e. Ev derdora 18 ha 20 hezara ye. Û ev jî nefsî wê. Ew jî 20 hezara ye. Ev jî nefsî emelî ez teqdîm dikim. 15 hezar, 18 hezar, 14 hezar heseb seydelî difiroşim.